Partiya me 14 Heziranê 57 ava bû. Nefs ev partî we partiya ye. Ew berdewam dike li dirêjiya 62 salan. 62 sal ji xebat û têkoşîn û ji her tişt ketin û rabûn lê partiya me ma. Partiya me li ser rêka xwe ma hefta damizran yanî ji wana ew çar ji Efrînê bû, Reşîd Hemo hebû, Doktor Xelîl hebû, Şewket Şex Nehsan hebû û Mihemed Elî Xoca hebû û ji Cezîrê jî tedî Mamosta Hemîd Hec Derwîş hebû, Osman Sebrî hebû, dora Doktor Nûredîn Zaza pê tevlî bû, bi serokatiya partî kir. Di wê demê de ji ber ku deve cihek wî zanistî hebû. Ji ber wê kirin serokatiya partî tedî piştî 60 piştî şêstî girtina abê 83 kadir girtin qonaxek din ji partiya re çêbû lê hemî mesîra partî meşîna partî cihê rêz û hurmetê ye cihê rêz û hurmetê ji bo doza Kurdî ye ji bo doza Kurdistanê ji bo mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê û yek jî ji hilgirê proja netewî Kurd e ê serokatiya wê dike.